Egîtê mala bavê min, xala ra xarzî, apa ra birazî. Her îş û kar ser milê wan e, dixewitin bi dil ji bo her kesî. Wisa dilsoz in dimînin rût û tazî. Ew egît, egîtê mala bavê min in. Dayikan ra qidûmê çokan e. Dayik wan newîne pir dimîne fekar e. Cihê xwe de nasekine her tim pêgal e. Wexta egîtê wê were ber çav xof û tirs qet dayikan ra namîne. Ew egît, egîtê mala bavê min in. Miletê xwe ra berxê ber kozan e. Ew ne çiyayê Gozilbaba, ne çiya Gewrk e. Ew Ararat û Sîpanê Xelat e. Dayikê diqiriya digo law nesekine here boy welat e. Dayê dayika te her tim qûçawa pey te. Ew egît egîtê dayika şîrhelal in. Ew egît egîtê mala bavê min in. Egîtê mala bavê min her tim dil û can germ in. Hewaltiya wan hema hema ser bira ra gelek rûken û nerm in. Tu car ne fena çerm in, lê bira ra pira ser bar in. Stûna malê herî mezin Ezîzê xwişkê berbimiraz in. Ew egît, egîtê mala bavê min in. Egîtê mala bavê min serdar û mêrxas in. Ne niha, berê de dil û cîgerê xwe bawer in. Gelek bînfire ne. Lê gelek jî bînteng in. Wexta hêrs ketin notanê qetrana dikelin. Fena lîwiya biharê erd xwe liya jor de tînin. Ew egît, egîtê mala bavê min in. Egîtê mala bavê min bira ra her car hêz û mil, dayika ra serdilka ser dil in. Dijmina ra afat û kul, bava ra sermiyan û sirr in. Pêşeroja miletê xwe ra hazir in. Ew egît egîtê mala bavê min in. Ew egît egîtê kurdan in.